لإسطنبول شاندeke serkirdayetiya encamana niştimaniya Kurdî zincîrek hevdîtn encam dan. Duh sêşemê şandeke serkirdayetiya encamana niştimaniya Kurdî li Sûriye ENKSê hevdîtinek li gel Clemens Zimetner. Rawêjkarê bilind yê karûbarên Sûriyê di wezareta derveya Almanyayê de li Îstenbolê civiya. Şanda serkirdayetiya encamana niştimaniya Kurdî li Sûriyê her yek ji Mihemed İsmaîl endamê desteya serkirdayetiya ENKSê û berpirsê birêvebir yê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Abdulbasit Hemo jî girê serokê îtîlafa opozisyona Sûriye û endamê Komîteya Navendiya PDKSê û Abdullah Gedo endamê desteya siyasî ya ENKSê li xwe girt. Di civînê de rewşa ENKSê û giringbûn û rola ku ENKSê pê radibe û nirîna wê ya siyasî derbarê çareserkirina pirsa Kurdî û êş û azarên miletê Kurd û herêmên Kurdî li Kurdistana Sûriyê serbarî pêşhateyên dawî li Sûriyê hatin gotûbêjkirin. Ji aliyê xwe ve rawêjkarê bilind yê Almanyayê li ser pêwendiya erênî û berdewamiya pêwendiyan li gel ENKSê tekez kir û got ku Almanya pabendî şerêrêxistina Daişê li Sûriyê ew ê hewlên xwe li gel Amerîka bi pêşkêşkirina alîkariyan bi armanca vegera penaberên Sûriyê li ser mal û milkên wan li Sûriyê berdewam bike, serbarî ku giringî derbarê hevdîtina James Jeffrey ya li Antabê hat dayîn. Herwiha şanda serkirdayetiya ENKSê di heman rojê de civîneke din li gel balyozê Fransayê li Îstenbolê Berêz Fabios berpirsê dosyeya Sûriyê di hikûmeta Fransayê de encam da. Heman babet û pirs hatin gengeşekirin. Balyozê Fransayê ji aliyê xwe ve tekez kir ku Fransa piştevaniya çareseriya siyasî li Sûriyê li gorî biryarên navdewletî yên netewên yekgirtî dike û got ku tanha rejima Sûriyê çareseriya siyasî tê negihiştiye û hîn jî tund û tijiyê bikartîne. Serbar kir ku Komîteya Destûrî tiştekî pir giring û sereke ye û towa te jêre tune ye bi mana milîsên Îranê li Sûriyê. Balyozê Fransayê amaje kir ku Fransa di civîna çar alî de li gel Rûsya, Tirkiye û Almanyayê beşdarî kir pêşbîniya Fransayê ew bû ku hemî welatên xwedîbandor li ser dosyeya Sûrî li ser yek masê beşdariyê bikin û çawaniya çareserkirina krîza Sûriyê gengeşe bikin. Çareyekê jê re deynin. Lê ew yek nehat qebûlkirin û Rûsya soz da Komîta Destûra Sûriyê ava bike û got jî ku Bernard Kouchner seredana wî ji bo Amûdê wek seredaneke kesayetî bû tu zanyarên Wezareta Derveya Almanyayê derbarê nebûn. Her derbarê hevdîtinên şanda serkirdayetiya Encamena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ku duh sêşemê zincîrek hevdîtin li Îstenbolê Tirkiye encam dane. Şanda ENKSê li gel Abdurrahman Mustafa serokê îtîlafa niştimanî ya hêzên şoreşê û opozisyona Sûriyê jî civiya hejmarek pirsên giring gengeşekirin. Li gorî malpera PDKSê belav kiriye. Di wê hevdîtinê de nerîna ENKSêya siyasî derbarê çareserkirina pirsa Kurdî û êş û azarên miletê Kurd herêmên Kurdî li Kurdistana Sûriyê serbarî pirsa destûra Sûriyê û pêşhateyên dawî li Sûriyê her du aliyan gotûbêjkirin. Di civînê de Abdurrahman pabendiya îtîlafê bi çareseriya siyasî li Sûriyê û alîkariyê bi hemî aliyan re tekez kir. Li ser hevdîtina ENKSê li gel Jeffrey li bajarê Gazî Antabê hat rawestandin û bi giringî hat gotûbêjkirin. Encamena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ji destpêka avakirina xwe ve ta îro bi zelalî daxwaza mafê miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê dike û tekez dike ku mafên Kurdan di destûra Sûriyê ya nû de bi garantiyeka navdewletî divê were bilgekirin û hewlên wê bo gavna zêdetir berdewamin.